Yanê bavê Selah heyatê wî fenî û siyasî ji biçûkiya xwe de yanê kar û xebatê siyasî jî dikir, fenî jî dikir. Pir yanê dijwar bû di fen de û me pir civîn û der û kar û xebat dikir. Yanê Ebû Selah Seî birayê me bû û ji min bi du sala çûktir bû. Lê min didî mamosteyê min. Demek gi wefat kirî, ne reîs, ne wezîr, ne di alemê de bi wê pirbûnê kes neçû li ser miriya me nedî yanê haqasa gi milet kom bibe ji Cindirêsê heta Efrîn heta gund gî bî makîne û gî bî milet. Lê ê gi pir guc li me hatî. Partiya pkk govê ji Efrîn derketine û şirîti di vîdyo hene alê Kurdistanê çiqa makîne hene radikin li Cindirêsê haciz dînan û rêkê gund hewaciz dînan YPK çi alê Kurdistanê hene gî destê milet birin û heta li ser cinêze jî goraniyê delêl derxistine û tu se dikê alê Kurdistanê radikin û tînin xwar. Ê di wir de jî wextê milet gi denkê êkê bi şer bê tu mecmûr i tehmil kê. Lê yanê wextê gi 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 kirin tirbê teban şekê me jî ser hene roj were em nikanin wê gotinê bikin esbab ma çima cinazê bavê Selah dizîn. Te zanî yanê kesî ji me nedî malbatê me ji Efrîn wextê kirin tabûtê wextê gi kirine gorê. Ê gi ox lê kirine, ê kevir girtine teban partiyê pkk bû. Hew jî di vir de wekê gotî pirsik dike lê wê pirsa wextê xwe nehatî. Sebeb çi ye? Ino ma nehêştin kes cinazê bavê Selah bibîne. Hev jî nuqtet istifham di vir de heye ji ber em îtîbar dikin cerîme bû yanê bi heqê wî jî û xêrî wî jî û vê miletî jî yanê ji wa rojê de û heta hîro Em digozin û berî wê ji vê partiyê PYD û pkk û xêrî van e. Bavê Selah biçûkiya xwe de yanê hîn mendal bû û em diçûn çolê û wekê gotê ew jî diçû cot. Yanê tim û tim goraniyê dêkê min digotin. Dêkê min ji me re li nav zêtûna, li nav pe'lê, li nav şixira, li nav dera me digot anê tu meşixil. Dida Delêl, dida Cebelî, dida Memê, dida filan û filan û filan. De kilamê folklorî pir in, sivik hene, giran hene. Lê di xîlelê heyatê xwe û fenî de, yanê em çûçik bûn, ez û wî va em diçûn kûra, wile çeqela ye, wile li li çûbana ye, miskê jûrin e, wê gundid me, ya sîdî Wî kilam digotin. Kilamê wî jî ê wê zemanî tevirê qewmî Şêx Seîd bû. Yanê sehîh dilê me êşî û dilê milet jî êşî. Bi îtîbar Ebû Selah ne ê me tenê bû. Yanê ê miletekî bû. Yanê hemû Kurd û Kurdistan. Yanê çar parçe Kurdistan. Bajarê Diyarbekira şewitî ez ê ji xwe re dixwînim li ezbere. Li viyalî li wiyalî diqulbînim taxima sîng û bere bê kar xezalê pel bi pele demile balê.